Demekî piştî guşxuna dexwere hêkê gel mene xanî wî. Piş basaya. Lê de eşkalik kir. Milet eşkalik kir zamanê xwe de. Milet got çû hat karwana bari ejad san. Got ne car ku ne do got milet jî jê bixmîş bû. Got çûne cem mîrê Cizîrê şikayeta wî kirin. Got milet çû got mîrê min Ulan ji Elodîn Hacî me re nema. Em kan dûr herin werin. Çi mesele çi wala çixam çûn te barê me ji me disenî. Û dekena xwe herin bênin. Û eskerê xwe şand mîrê Cizîrê şand Elodîn û got esker ket emrê çengê wî rastê û yek kete çengê wî çapê. Û Elodîn bine ba mîr û bûjin. Îdame bikin got hê wexta got kevne çengê de got bin îjnayî paşve dakî. Bi elo gawa got te Cizîrê hatî qumaşeke min şîfonî bêne. Û di qumaşeke min şîfonî bêne û elo dê nakî. Û eskerê mîr wî dine Cizîrê parçê mîr da. Mîr bi elo çima te halo dikî veşkal kê. Wallah mîrê min geşmem ser heriyo. Başka tu geşmem nabî. Û mîr jî dû gêrkin. Lalûnê ser laşî dihelînin. Û gava got lalûnê ser laşî dihelînin got te bi kirî dirabî. Û gava ku kirî dirabî di elo ma tövbe kiriya. Wallah tövbe nakim. Ez herim dîsa zanî sinaet tokim başka sinaet nabî. Dola elo te zamkê şehrezayî lê mekam çi bikin. Qanûn ev. Û elo xebera xwe sonê dibêje de aqlê mîrê min, ha aqlê kîrê min, aqlê jina min. Got mîr eskerê xwe çêne kuştina min, jinik min ka kesê şîfonî dixwazî. Got elo got mîr ti lalûnê ser laşê min dihelên û nika kê dirabî. Ev mesela elo dîno. Got elo dîno.